هولي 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 بمن هولي دلبر دینس بزوی واخی از نارم آخلار بنال نارم دشتل منی Odeya pîşesaziya Amedê ji bo danasîna muzîka Kurdî û warên dîrokî ên devera Amedê dest bi projeyeka nû kir. Li deh warên dîrokî, stranbêj û dengbêjên Kurd wê konsertan bidin û ev konsert li ser torên civakî wê were pêşkêşkirin. Konserta pêşî li şikeftên dîrokî ên Hesûna Farqînê bû. Dengê dengbêjan ji şikeftên Hesûnê Olanda. هوله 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 هولا من هولا من هر هوله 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 زریان زر مالا من هر هوله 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 هولا من هولا من هر هوله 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 زریان زر مالا من Hunermendên ma muzîkê li vir konsertan û bi dîmenên xweşik ev konsert li ser înternetê jî hate parvekirin. Rêveberê Odeya Pîşesaziya Amedê Erdal Avşar ji bo temaşevanên deng Amerîkayê behsa armanca vê proje kir û destnîşan kir di dema pandemiyê de ji bo ku çûn hatina turîstan qedexeyê ev jî dibe alternatîfek. Armanca me ve proje li deh ciyê me û dîrokî û bi muzîka Kurdî hem muzîka Kurdî bidine naskirinê li dinyayê hem dîroka bajarê xwe bidine naskirinê. Armanca me herî mezin ev e. Me vê proje li ser deh ciyê dîrokî da destpêkirin. Di serî de di hasûnê mağaralariyê me çêkir. Ji wê pê de jî em ê li Kala Zerzevanê li Keçî Burciyê li wekî navçeyê me û dinêka jî em ê wan dey heb projeyê xwe bicî bînin ji ber vê şobayê jî ji ber ku turîst pir çûndîn û hatin tune di vî havî de ji ber vê şobayê em ê ser sayfa xwe û înternetê bi temaşevanê xwe re bidin diyarkirin, bidin pêşkeşkirin. Ay ke hayrane atrabam kokab kodaka roja şemiye seremem bişu u xamlam المكان بسكوت امريكا لبرن كامدا چکای لا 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 هاي لا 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 هاي لا لا Şikeftên Hesûnê 15 kîlometre dûrê Farqînê nêzî Piramala Badêye. Şikeft ji çavan dûr lê di sed sala ku ola xrîstiyanî belav bûye ji bo xrîstiyanan bûye sargehek şî. Heta li wê derê bermahiya derê aş sed sala 15yan jî gihîştiye roja me. Xecîcan Farqîn, Deng Amerîka, Amed.